Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî û selamtî bimînin înşellah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Guhdarên hêja hefta dî bi hûrtî weke îro Di bernameka ecêb û xerîb de el hember we bûm. Îro jî kê berdewama hefta borî ye. Çi ev tiştê ecêb û xerîb ev e. Însan çi dibê bera bibê, qenciya wî, xerabiya wî, comerdîtiya wî, çikustiya wî na, Cesaretê wî, bêziravîtiya wî, newêrekîtiya wî, hemû îxaneta wî, rastiya wî, her tiştê wî na ha di vir de ye, di vir de mewcûd e. Di aniya wî de, di birhê wî de, di çavê wî de, di mijgulê wî de nivîsiya. Însan çawa bî? Elametê Wîna qenciyê û xerabiyê di wecihê wî de ye. Ya di guhê wî de ye, ya di çavê wî de ye, ya di birhê wî de ye, ya di aniya wî de ye, ya di serê wî de ye. Yanî ji qurbana Xwedê ma Xwedê Teala ebdê xwe afirandiya bi hezar Cur'î bi cudatiya exlaq û tebîeta, li gorî wê jî kê elametê wî jî di wecihê wî de nivîsiya. Elametê qenciyê, xerabiyê wesaîre tiştê eqlê we. Belê. Weke çi? Mîsal yanî dibêjî însanek got ev pê çavê wî na. Em bên pê çav. Tirkî dibê alın. Anî hîn jî dibê anî. Aniya ma spî ya. Aniya ma vekirî ya. Ê go aniya wî na ev der teng bî hinek jê ev aniya wa ferah. Ez ê ya min ferah e elhemdulillah. Hinek jê ev der teng e. Ê aniya wa na ferih bî Hindir wê wa jî fara. Ê aniya wa teng bî pê çavê wa na, pê çavê wa na, teng bî dilê wa jî teng a. Ê ew çû. Elametik. Ya di du wa dibê Ê ku pê çavê wî na ev dera wî na. Bel bî û nepixî bî serê wî qalin a û ehmeq a. Ê aniya wî pê çavê wî na wilo ev der wilo nepixî bî, warimî bî serê wî însanî qalin a, xeber zû nakevnê. Û ne ez dibêjim ehlê hikmetê wilo tecribe kirina nivîsandina Xwedê ji wan razî bî. Em jî em dibînin pirtûka dixwînin em ji wan re dibêjin. Ema tecribe ne ev ha. Însanê go pê çavê wî na qalin bî û nepixî bî ew însanî serê wî qalin e xeber tê naçin û ehmeq e. Dîsa halo dibêjî, ê aniya wî na pê çavê wî pehn bê, tebîetê wî jî pîs e. Ez însan im û lo gotin im. Dibe ê go aniya wî na pê çavê wî na pê çavê wî na normal bê Yanî ne zêde ne pixiye û ne kine û ne fara normal bê ew însan emîn e, îxanetê nakî. Ew însan emîn e, îxanetê nakî. Wellahî tiştna ecêb in. Dîsa dibêjî Ê go aniya wî na misêwa bê, ev dera wî na wilo, yanî qermîçong di vira wî de nebin, misêwa bî, ev qermîçong di vira wî de nebin, a. Zexel e. Tembel e. Ez dibêjim wilo gotina belê. Ê ku aniya wî na dirêj bî wilo wilo fêhmê wî kêm e zû tişta fêhm nake. Ê ku aniya wî kin bê ê aniya wî na pê çavê wî kin bê comerd e, merd e. Destê wî vekiriya. Belê. Wela tiştine ecêb in yanî rastî. Dibe ê ku na birhê wî na qermiçî bê ha ev der. Qermiçî bê nav birhê wî na qermiçî bê ew însan bi kul û keder e. Kul û kederê wî gelik hene. Belê. Tişkî dî jî dibêjin. Dibe ê guhê wî zehf mezin bî zexel a. Bi kêrî tiştekî nayê. Li filan kesê ya guhê weke çaroxkê ye. Bi kêrî tiştekî nayê. Subhanallah. Yanî tebîrine kurmancî hene Di gotinê ehlê hikmetê de jî hene, di kitêba de jî hene. Filan kesê ya guhê wî guh çaroxeke derê haya wallah bi gêrî ti tiştî nayê. Ez ê di vir de jî dibêjî. Di vê pirtûkê de dibê ê guhê wî zehf mezin bê bi gêrî tişkî nayê. Ê guhê wî zêde piçûk jî bin Ne rast in. Xwaro maro na. Belê. Ê guhê wan normal bî, ê ne biçûk bî ne mezin bî, guhê wan normal bî, rast darwa nakin û nikarin ewlekariyê wa bînin. Yanî ev tişta lo yanî hûn yekî nas nekin ê li vê bernameyê guhdarî bikî bi guhê wî, bi aniya wî, bi çavê wî, bi birhê wî na merov karî tesbît bikî ka çi însan e. Qenca, xeraba, derûyîna, qesîsa, comerda merov karî tesbît bikî. Belê. Halo dibêjin, dibe ê birhê wî zirav bî ev bir. Em bên bir. Bi tirkî dibe qaş. Ê birhê wî zirav bin dibe kar û xebata wî fitne û fesadî ye. Fitnê nav însanan dikî. Wê li cem te ştexilî ştexaletê bî ji êdî re ya dî bî ji êdî re ştexalê êdî bê ji êdî re hema wilo. Belê. Ê birhê wî zirav bin çina kar û xebata wî fitne ye. Belê. Halo dibêjin dibê ê ev miwê birhê wî pir bin wilo zêde bin ê miwê birhê wî pir bin derdê wî jî pir in. Wellha helal bî. Ê miwê birhê wî ev bir in. Bi tirkî dibên qaş. Qaş. Ev miwê wî na pir bin, derdê wî jî pir in. Belê. Ê birako dibê ê birhê wî vekirî bê. Ev birhê wî na wilo vekirî bî, ê birhê wî vekirî bê rast in. Rast in. Ê birhê wî tevlî hevdû bin, a ev birh wilo tevlî hevdû bin. Derûn in ne rast in. Ne ez dibêjim, ehlê hikmetê dibêjin. Tecribe kirina. Tecribe kirina. Belê. Dibe ê birhêwî zirav û dirêj bin, xweşik û kubar in. Belê. Ê birhêwî zirav û dirêj bin, elametê kubariyê ya. Ê birhêwî weke kevan bin, birhêwî weke kevan bin, delal in. Yanî ne rast mezin be, misal wilo kevan. Belê. Halo dibêjin. Ê birhê weke kevan bin tim delal in. Çav çi dibêjin ji însana re? Elametê çava çi ya ez ê vê ji we re bêjim. Çav. Belê. Dibê ê çavê wî Kûr bin, çavê wî wilo kûr bin, meyla we ber kibariyê ve heye. Ê çavê wî kûr bin, meyla we ber kibirê ve heye. Belê. Ê çavreş bin, îtaatkar in. Çavreş îtaatkar in. Ê çavsor bin cesûr in. Fa subhanallah. Yani bi çava bi birha belê bi aniyê pê çavê merov merov karî însana tesbît bikî. Ê çavê wî na, ê çavê wî na reş bin îtaatkar in, ê çavê wî sor bin cesûr in. Dibe ê go weke çavê wan weke azmana bî yanî şînaya wan a weke şînaya azmên bî ew însan zekî ne. Zekaweta wan gelekî heye. Ê got çavê we xumarî bî çina çina ê çavxumarî belê bi edeb û bi terbiye ne. Ê çavxumarî bin bi edeb û bi terbiye ne. Halo dibêjin. Dibê ê ku çavê wan biçûk bin sivik in. Ê çav biçûk sivik in. Yanî ne giran in, ne di cihê xwe de ne. Sivik in, karin gotinekê li vir bêjin here derheyeke dî bêjin. Sivkatî jî ne xesleketekî baş e. Belê. Ê çavê wan mezin bin, ê çav mezin spehî û delal in. Ê çav mezin spehî û delal in. Wilo dibêjin însan. Ê got çavê wî nepixî bin, te hin wilo çavê wa beloq in wilo weke weke li bê tirî jî. A. Ew dibê ew însan zikreş in. Ê çavê we nepixî bin, zikreş in. Ne ez dibêjim yanî kitêb dibêjî, ehlê hikmetê dibêjin tecribe kirina. Ew dibêjin, Xwedê ji wan razî bî. Tecribê mezinan e. Belê. Ê ku çavê wan normal bin, yanî ne çavê wan ne goncal in, çavê wan ne nepixîna û yanî çavê wan normal in, spehî bin. Baweriyê wa bênin, wa ji xwe re bikine dost. Dostaniya bi wa baş e, bi dostaniya bi wa ve sipehî ye. Yanî çavê însan bi xwe jî guhdarên hêja pirtûk e. Çav pirtûk e. Di çava de gelek elamet hene ha. Elametê wêrekîtiyê, elametê comerdîtiyê, elametê sedaqetê hemû di çava de hene. Dibe filan kesê ana çavê wekê dizana. Mîsal yanî. Filan kesê ya çavê wekê xayîna ya. Yanî însanê ma ê xwedî tecriba mezin va însana nas dikin. Carna wilo behsa hina tê dikir te dî hina got wallah wextê min nû çav li wî kir min za çavê wî ê dizabû. Mesela hinek wilo îxanetê li hineka dikin te dî yekî got wellahî min zanîbû çavê wî ê xayînan a. Ma însanê xayîn çavê wî nekifşin wilo ji hev dû re dibêjin. Zanî. Mesela dibe filan kesê hana ya çavê wî ê mêran e. Çavê wî ji kesî naşikî. Lê di meyzênî wî nasikî, ji çava wî nasikî. Dibe filan kesê ana çavê wî yê zexel ana. Mesela yani ehlê tecribê bê vê vê pirtûka jî va tişta zanin. Va tişta zanin. Belê. Dibe got çavê wî nîv asê û nîv wekilî bin Ne tam divekî û ne asê dikî û lo çi ji wan re dibêjin wir bin nîvî asê ne nîvî vekirî ne dibê ew bi eyb û ar in. Gelek qisûrê wan hene tim miskîn in. Û tim westiyayîna ji ber eyb û arê xwe. Wallah nizanim. Helal bî ji va misilmana ra, ji va însana ra ku ev tiştê hana tesbît kirina û gotina a. Yanî merov çiqas ji wan re bê çi jî hîn dika. Belê. Dibe ê got çavê wan vekirî bin, ê got çavê wana vekirî bin dostanî bi wan dibîn. Ê got zehf meyzênî ji wan bitirsin. Belê. Ê got wekî kora bin emniyet bi wan nayên, xayîn in. Ê çavê wekê ku rabin, emniyet bi wan nayê, xayîn in. Dibê ego çavê wana hewl bin, çavê wan şaş bî, li wan nemeyzêna her wextî xerabî ji wan tê, illa ku li însana dimeyzênin bi xerabî dimeyzênin. Belê. Ah. Guhdarên hêja bernama me îro jî heta vê derê. Ema ji bîr nekin Em ê vê berdewam bikin. Însan heye nav milê wî xwe didî dest, elametê qincî, xerabiyê, mêraniyê di mila de jî heye, di dev de heye, di poz de heye. Yeko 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 her hefte rojekê Em ê va tişta ji hevdu re bibêjin. Belê. Xebera we jê hebî. Nebêjin Mela Evdilezîz negot. Ez dibêjim ji we re em ê bi hevdu re Xwedê nesîb bikî demne baş bi hev re derbas bikin. Em ê tiştê xwe jî ji hevdu re tiştê xweş û baş jî em ê ji hevdu re bibêjin. Em ê ji hevdu re bibêjin. Ez rica kim ji we heya parve bikin. Va bernama va gotina parve bikin. Bera zarokê we, dostê we, nasê we, xwediyê we, ciwanê we va tişta zanibin. Va tişta zanibin. Ser va tişta Gelek çîrok hene, mesele hene, serpêhatî hene. Bi va tişta gelek dawê dinyayê jî bi vî hawî safî bûne. Mesela hikayê mehkema hene, hakima hene, ya hakim hingî însana ew dikin wa didine xeberdan, bi çavê wa dimeyzênin, bi çavê wana zanin ku derwa dikin. Meyzanina çavê wana tecribê wa çêdibin. Yanî ev tiştê ha jî kê hene zanibin. Hene zanibin. Ev tecrîbe jî pêwîstiya wê ne, girîngiya wê ne weke ya ilm e. Heta belkî ji ilm jî girîngtir e. Va gotina ji bîra nekin. Binivîsênin. Binivîsênin, not bikin di deftera xwe de, telefona xwe de. Însanê çav ji wilo çavê wî nepixî weke tirî mesela me çi got? A zikreş e, bexîl e mîsal yanî. Me got çi? Ê got birhê wî wilo tevlî hevdû bin, na birhê wî qermiçî bin, derdê wî gelek e. Mesela me got ê got Birê wî zehf me çi got kar û xebatê wî fitne ya. Ê got mûyê birê wî pir bin me got çi derdê wî jî pir in. Mîsal eva gotina zanibin. Me got ê got mesela Guhê wî na biçûk bî, guhê wî mezin bî. Mesela me goyê ku guhê wî mezin bî çi ya? Zexel e, tirlal e. Tembel e, bi kêrî tişkî nayê. Zanê ê guh piçûk wilo mîsal yanî. A ê guhê piçûk mesela ne rast in. Ê guhê wan normal bin. Rast yanî ê aniya wî na pehm bê, ev aniya wî pê çavê wî na pehm bê, tebîetê wî na me got çi ya? Exlaqê wî na pîs e. Exlaqê wî pîs e. Yanî hewl bi vî şiklî ezber bikin, zarokê xwe re bibêjin, ji hev re bibêjin. Fêda va tişta gelek heye. Fêda va tişta li ser civakê heye. Meseleyekî xerîb ji welatekî hat, îşê wî bi te ket, zanî tu nizanî ji ku welatî ye, kî ye, kurê kê ye, a bi va tişta tikarî wî bipîvî. Bi birhê wî, bi çavê wî, bi guhê wî, bi pozê wî na, bi nav milê wî na, bi sînga wî na, zanî heta pêşerojê de mesela lingê însan jî lingên hene bi xêr in, bi oxir in, lingên hene bêqudoş in, em ê wan ji we re bêjin. Heta a vê zêniya însan, çena însan dahî însan didî xwendin. Însan didî xwendin. Yanî ev we cihê hay ku hûn dibînin ne serê însanekê ye, ka serê we cihê kaînatê ye. Di vir de kaînat mewcûd e. Di vî sûratî de kaînat mewcûd e. Azman, behr, daristan, çem, çol, çiya hemû di vir de tê xuyakirin. Rebê Alemê gotiye min însan ji hemû tiştî sipehîtir, delaltir afirandiye. Ji însanî delaltir tiştik tune ye. Çi tiştê di kaînatê de jî heye, Xwedê Teala ji bonî kar û menfaetê însanî afirandiye. Belê. Însan hemû tişt e. Zanibin. Qîmetê xwe jî zanibin. Qîmetê merovantiyê jî zanibin. Belê, merov her tişt e. Belê. Merovê baş ehlê îmanê ji melaîketa jî meztir e vê jî zanibin. Melaîket di cihê xwe de na, ema însan wextê pê nefsa xwe kir û mesela xwe nas kir, Xwedayê xwe nas kir, bilind dibî, digî sewiya melaîketa, ji melaîketa jî derbas dibî, bilindtir dibî heta digî mele'ul e'la. Cihê ku hew jê werdetir heye. Însan heta wê derê jî bilind dibî. Ha zanibin vî tiştî. Belê. Û însan jî heye xwe nas nakî wilo li cem wî na îbareta ji merovantiyê xwarin û vexwarina hişê li ser xwarinê û vexwarinê ye li ser şehwetê ye. Ew însanên min kêm dibî, kêm dibî, kêm dibî heta digihî sewiya heywana, pişe seriya heywana jî hê kêmtir dibî, dikevî yanî bin êdî Êdî ku hew di bin re dimênî, esfele safilîn. Em xwe teala ji sima re dinaw esfele safilîn. Ah, ji benî vê ji bo vê hawê guhdarên hêja xwe nas bikin û va gotinê min got bala xwe bidinê. Bala xwe bidine va gotina. Bala xwe bidine va gotina. Belê. De hedê guhdarên hêja bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî, bi tenduristî bimînin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt li gorî dilê we bî, bê gotinê ehlê hikmetê jî nemînin. Ber gotinê ehlê hikmetê jî tim û tim di hiş û bîra we de bî. Aslında ez ji we re tişkî bêjim ev gotinê hana ji girîngiya we ji pera pirtir e. Ê ku zadibî. Girîngiya va gotinê ehlê hikmetê ji pera pirtir e. Tabî dibê ê ku fehm bikî. Kurê kesa pirsek bes e. Çavê we teva maç dikim. Dilê we xweş bî, şeva we xweş bî, devê we li kend bî, berîka we, tûrkê we, kîsikê we, qasê we çi pere bin înşallah. Çi dewsandî bin. Xwedê we hewceyê kesî nekî. Amîn ya Rabbî.